Ev civata Emîndariya Giştî civateke îtiyadî bû, ew civat hin xalên sereke hebûn hewceyî danûstandinê bû. Yanî komîta destûrî qerar 50 ji komîta destûrî tê de nîqaş bû. Berferehî mebesta encûmanê ji va danûstandinê ku çê dibin li Cinêvê. Ya duwem jî edî munasebatê adarê ketinê adarê ku çê dibin ew jî hacetî ka çilo wê li dar werine xistin û li her deverekî wê çilo wê cî kirin. Ya siyem wê danûstandin li ser mesela îtîlafê têkiliyê encûmenê di îtîlafê de çilo ew belga ku hûndurê îtîlafê û meclisê de hev re hate imzakirin ew jî wê werê gengeşikirin ya dî jî ev întîhakatê bo li serê kaniyê û li Efrînê û Girê Spî ji ve komê çete ew jî seknek wê li ser we werê sekinandin û çilo danûstandin bi we dewleta re werê kirin ji bo nî rêgirtin pêşiya va kiryarê xirab û çewt di we devera de bo çê dibin. Ev giştî ye yanî civata evîndariya giştî ya li ser çêbûyî û proje projekê ji wê deynê pêşiya xwe ji bo nî di dema werê de kar û xebata xwe berdewam bikê çilo parastina miletê Kurd di vê herêmê de werê kirin.